B. Şaxê modernîteyê îndustriyalîzm û modernîteya demokratîk. Serdema me ango şêwazê modern ê jiyana me bi rêjeyeke mislê wê nehatiye dîtin, hewcedarî îndustriyê bûye û ev jî rastiyek e. Şoreşa îndustriyê ya sedsala nozdemîn piştî şoreşa cotkariyê duyemîn şoreşa mezin a civakî ye û kes nikare vê jî înkar bike. Çawa ku di daneheva sermayê de jî hat dîtin, îdaya îndustrî bêhemtayiyeke modernîteya me ye, îdayeke nepixandiye. Belkî di asta sedsala nozdemîn de nebe lê bi giştî di xwezaya civakî de û bi taybetî jî di civaka cotkarî ya neolotîk û civakên demên şaristaniyan de gelek pêngavên îndustriyê hatine avêtin. Bi tevahî pêşketinên teknîkî bi awayekî gavavêtinên îndustriyê têne hesibandin û lewma jî ev gavavêtin pêşketinên dewamî ne. Di demên pêngavan de ya diqewime ji aliyê naverokê ve ji qonaxekê derbasbûna qonaxekê îfade dike. Îndustriyên pêşî yên kûzik û dîzikan, destar, dezgehên tevnê, tekerêk, alet, çakûç, sindam, bivir, kêr, şûr, aş, papîrûs, kaxiz, cûr bi cûr aletên madenî û her wekî din bi hezaran vedîtinên îndustriyê mirov dikare bijimêre. Lê nayê guftûgokirin ku şoreşa herî mezin a îndustriyê di serê sedsala nozdemîn de bi pêşengiya Ilistanê pêngaveke mezin avêtiye. Ev her çi qasî cudahiyeke girîng a modernîteyê be jî tektiya wê misoger nake bi tenê cudahiya wê datîne holê. Ji îndustriyê derbasbûna îndustriyalîzmê rewşeke cudatir e. Îndustriyalîzm îdeolojîkbûna îndustriyê îfade dike. Îndustrîvanî li dijî gund û cotkariyê pêş ket, her wiha bû dijberê zanatkariya ji rêûresmê ya bajêr û di pêşketina wê ya ber bi roja me ya îro de pêşî felaketên ekolojîk di koka tevahiya nexweşiyên modernîteyê de heye. Bêguman îndustrîvanî îdeolojiya yekdestariyên sermayeyê ye. Di dawiya sedsala hejdemîn de li ber destê wan mîqdara sermaye û peran gelekî zêde bûbû û qadên lê bi kar bînin tegm bûn. Ji ber vê yekê berê xwe dan pîşesaziyê, bi vê xwestin pêşiyê li kêmbûna rêjeya karê bigirin, heta xwestin rêjeya karê hê bilindtir bikin. Nexasim pîşesaziya tevnê bi vî rengî ye. Kengî hilberîna mekanîk gihîşt çavkaniyên nû yê enerjiyê li pêşiya hilberîn bend û sukir teqiyan û rêjeyên karê derketin asta herî jor û bilind. Diyardeya dewleta netewe û reqabeta dijwar a di navbera wan de jî bi vê rêjeya nû ya karê re têkildar e. Îndustriyalîzm ket pêşiya her tiştî û bû baweriya herî pîroz a dewleta netewe. Ev pêşbazî bêyî ji leza xwe bikeve heta roja me ya îro dewam dike. Ji niha ve her kes hemfikir e ku encamên wê gihîştina asta herî xeternak û bitehlûke. Ne bi tenê di çarçoveke teng de talana ekolojiyê, bi awayekî hê bi koktir û berfireh qirkirinên çandî û fizîkî, şerên mirov nikare bi ti dema dîrokê re bide ber hev di asta xwecihî, herêmî û gerdûnî de pêk tên, her diçe bi rêbazên têne pirkirin ên îdeolojîk, metafizîk û desthilatdariyê civak ji nasnameya exlaqî û polîtîk tê qutkirin, ango qirkirina civakan ji nêz ve bi dîn an jî meyla îndustriyalîzmê ve têkildar e. Ji lewra zanist û teknîka îndustriyalîzm bi kar tîne, bi awayekî bi ti dema dîrokê re mirov nikare bide ber hev, naverokeke îdeolojîk bi dest xistiye. Îndustriyalîzm weke bêhemtatiya modernîteyê tehlûkeya herî mezin hem a nava civakê û hem jî ya li pêşiya civakê ye. Desthilatdariyên cotkarî û gund xira kirin, bajar mîna kanserê mezin kirin, bi temamî civak kirin kontrol û çavdêriya xwe, ti çavî nema neçizirîn navê. Di mezinbûna mîna dêwana desthilatdariyan de îndustriyalîzm hêmana bingehîn e. Dewleta neteweke forma bingehîn a hegemonyadariya îdeolojîk û desthilatdariya îndustriyalîzmê di van pêvajoyan hemûyan de bi rola sereke rabû. Mirovatî weke xwezaya civakî ji zû ve ketiye bin tehlûkeya rastî ya mehşerî ya îndustriyalîzma bêhemta ya modernîteyê. Felaketên serê wan dayî der îşaret bi tehlûkeyê dikin. Ji xwesteka dewamî ya mezinbûn û komkirinê ya sermayeyê re qanûna karê tê gotin û ev jî tê maneya dijbertiya civakê. Darîçav e ka endustriyalîzm di vê qanûna karê de çi qasî rol digire. Ferzkirina qanûna dewamî ya danehevê li ser xwezaya civakê, qirkirin û kokqelandina civakê bi xwe ye. Qirkirinên madî û manewî gavên pêşî yên vê pêvajoyê ne. Her zanyarê hinekî aqilê wî li serê wî û hinekî xwedî wijdan dikare bibîne ku tedbîr neyên stendin, rast e rast em diçin mehşerê. Îndustriyalîzm weke duyemîn tektiya bêhemta ya modernîteyê, bi kapîtalîzma cêwiyê wê siya me, bi tenê qîma xwe nayne mora xwe li modernîteyê bixe, Bi rêya modernîteyê bi tenê rê li pêxîrtengiyan venake, di kansêrbûna tevahiya çavî û hêmanên heyatî yên civakê de bi rola sereke radibe. Tam di vê noqte û çarçoveyê de, di hebûna civakî de statuya modernîteya demokratîk bi hemû pêdivî û eşkerebûna xwe derdikeve holê. Civak yan wê bi çar gavan beza xwe ya mehşerê dewam bike, yan jî wê xwe li modernîteya demokratîk bigire, wê mezin bike û pêngava jinûva avakirinê ji vê bezê re bibêje raweste. Mirov li naverastê bi erdê re kaş bibe, her roja diçe berdêlên wê gelekî giran û mezin dibin. Ev tespît nabêjin endustrî bi temamî xirab e. Balê dikişînin ser felaketa îndustriyalîzma li pey karê diçe. Îndustrî jî mîna di têkiliya aqilê analîtîk de wexta li ser re civaka exlaqî û polîtîk rast were bikaranîn, dikare mirov bibe jiyanek mîna cenetê. Pêngaveke îndustriyê ya bi ekolojî û cotkariyê re dest daye hev bi tenê wê pirsgirêkên bingehîn ê ekonomî çareser neke, wê kare bi aliyên neyînî yê pirsgirêkan hemûyan jî erênî bike. Bi tenê xwerdekariya otomobîlan a ketiye rewşeke sînor derbaskirî were rawestandin, ji petrolê heta bi çûnûhatinê, ji qirêjbûna hawîrdorê heta bi biyolojiya mirov wê di gelek qadan de encamên di asta şoreşê de derkevin holê. Heta endustrîkariya deryayê bi vê lezê dewam bike, wê xêr di çûnûhatina derya û reşayî de nemîne, eger mirov vê jî li ber çavan bigire, bi awayekî vebirî bi sînorkirina hejmara wesayîtan wê baştir were fêmkirin û were zanîn çiqasî bi awayekî heyatî girîng e. Bêguman di serî de bi sînorkirina îndustriyalîzma nukleerî, di gelek şaxên îndustriyê de bi sînorkirina îndustriyalîzmê wê rê li ber gelek guhertinên bi kok vebe, lê cihê wê ye ku mirov di van rêzikan de li ser encamên guhertineke bi vî rengî hûr û kûr bisekine. Li vir bi tenê em dixwazin balê bikişînin ser encamên bi sînorkirina îndustriyalîzmê û were fêmkirin ku encamên bi vî rengî wê di asta şoreşê de bin. Bi vî awayî serwextbûna li mijarê jî gelekî girîng e. Bê guman ji bo rawestandina qanûna karê çalakiyeke mezin a civakî divê. Bi awayekî bingehîn a modernîteya demokratîk dajo û dimeşîne kar nîne, lewma ji bo alternatîfbûna şaristaniyê ya herî di cih de ye û heyatî ye. Fikara sereke ya sîstema civaka exlaqî û polîtîk a xwe naspêre sîstema çîn sermaye karê ew e, nasname xwe azad biparêze, ji bo vê jî amûrên siyaseta demokratîk di jiyanê de pêk bîne. Lîberalîzm xwesteka bê sînor a kar û qezencê datîne pêşiya ferd û ji bo vê jî weke yekane şêwazê jiyanê misêwa mizgîniya modernîteya kapîtalîst û îndustriyalîzmê dide. Bi awayekî mîna dînên serdema destpêkê timî hewce dimîne sîstemê pîroz bike. Îndustriyalîzma çandî şêwazê nû yê vê pîrozkirinê ye ku sînor nas nake. Têkoşîna çînî ya ekonomîk, her cure şerên desthilatdariyê, tevgerên femînîst û ekolojîk bi serê xwe bi tenê dikarin bi modernîteya alternatîf modernîteyeke ev çend weke dêwan mezinbûyî rawestînin. 400 salên hegemonyadariya kapîtalîst vê rastiyê têra xwe rave dikin. Ji hevdeketina sosyalîzma pêkhatî bi tenê jî nîşan dide ku nekarîbû modernîteya alternatîf bi pêş bixe û ji bo mirov vê rastiyê fêm bike jî hewce nake mirov bibe zanyarekî civakî. Mirov dikare pêşbînî bike ku sosyalîzma pêkhatî ji îndustriyalîzmê re çareserî bidîta jî dikarîbû bi hêsanî serdestiya xwe biparêzta. Di serî de yên li ser xeta sosyalîzma pêkhatî diçin, bi tevahî komên sereke yên muxalif ji bo serketina di şerê modernîteyê de ku hegemonyadariya kapîtalîst ji bo vê dibeze û ji bo mora xwe lê bixe her tiştê xwe datîne holê, herî kêm ew jî ji bo têkoşîna xwe ya ji bo modernîteyê xetek xwe ya sereke ya teorî û pratîkê pêk anîbûna, belkî jî li dinya me şêweyê modernîteya îro bi awayekî din gelekî cuda xuya bikirana. Nuqteya bi tenê û ya hevpar a tê de wenda dikin ew e, pirsa kîjan modernîte nepirsîne û ji bo bersivê li pey xeteke sîstematîk a teorî û pratîkê bi hev re nebeziyane. Bi giranî di nava şêwazê jiyanê yê kapîtalîzm û îndustriyalîzmê û pêşkêşkirî de heta bi qirikê ketinê û ji jiyana di nava vê de ti xirabiyê nabînin. Ji vê jî wêdetir û girîngtir, netewetiya dewletê weke hêmanekî modernîteyê rexne nakin û piştî ku weke formê bingehîn ê şêweyê jiyanê qebûl dikin, bi giştî muxalefet, bi taybetî jî muxalefeta çepgir xuya nake ku di dozeke bingehîn de bi ser bikeve û bê guman wê ev yek zehmet û nediyar be. Mijareke din a min matmayî dihêle di derbarê slogana Dinyayeke din mimkun e de ye. Ev slogan weke keşfeke girîng, peyam an jî zîhniyetekê tê pêşkêşkirin û ev yek matmayîna min zêdetir dike. Li naverastê pirsgirêkên modernîteyê yên bi qasî çiyan, mîna ku bibêjin rim di têran de hilnayê derketine holê, ji her alî ve sîstem kunkunî bûye û diherife tê xwarê, sererd û binerd îsyan dikin, vedîtineke bi wî rengî bêhemdî be jî dike ku mirov bibêje ev qas jî nabe. Ma wê ji mirov nepirsin? Modernîteya serdest a heyî bi hemû çavsorî, dînîtî û pirsgirêkên xwe li naverastê ye. Tu yê bi kîjan alternatîfa xwe, di tevahiya hêmanên sereke de tu yê qîma xwe bi rexnekirinê neynî, bersivê bidî, wê alternatîfê pêk bînî. Di dîrokê de tevahiya dîn, felsefe, doktrînên exlaqî û zanyartiyên bi fasîlet ji bo bersivê bidin pirsgirêkê modernîteya dema xwe hatine pêşxistin. Têrê dikin têrê nakin, mirov dikare vê guftûgo bike, lê ya girîng ew e, hewldanên ji bo civaka exlaqî û polîtîk kêm nebûne. Modernîteya demokratîk li ber roniya van ezmûn û tecrûbeyan hemûyan, karibe bibe bersiv û analîzên berfireh, modernîteya kapîtalîst û pirsgirêkên xweserî wê pêşwazî bike, dibe ku maneyekê îfade bike. Dîrok û aktualîte weke ku yeqîn tê kirin bi awayekî mutleq meydana serdestî ya hêzên şaristaniyê nîne. Di encama gelek propagandayê de ev welê dane qebûlkirin. Çawa ku her dîroka hatiye nivîsîn rast nîne, vegotinên zanista civakî ya modernîteya roja me ya îro jî di her tiştî de rast nînin. Bi giranî retorîka şaşkirin, korkirin û dogmakirina hegemonya îdeolojîk e. Siyaseta demokratîk di çarçoveya teng de bi tenê fonksiyonelkirina amûrên civaka polîtîk nîne, di heman demê de çalakiya ji her alî ve ravekirina civaka dîrokî ye. Kengî modernîteya kapîtalîst û îndustriyalîzm bi siyaseta demokratîk hat ravekirin û bi heqîqetê re bû yek, wê wextê hêza mezin a çalakî û biryarê ya civaka exlaqî û polîtîk wê derkeve holê. Hingê pirsa, modernîte û jiyaneke serdemî ya çawa, wê bersiva heq dike û hêja ye bibîne. Ezmûna 400 salên dawî ya hegemonya kapîtalîst piştrast dike ku wekî din ti rêbaz bersivên têr û bimin serketinê nadin. Modernîteya demokratîk ji vê ezmûna dîrokî re bi îdia û pratîkê xwe bersiveke kêrhatî û jêhatî ye.